So today, to revive the hope of peace and a two-state solution, I state clearly, as Prime Minister of this great country, that the United Kingdom formally recognises the state of Palestine. Euro 21 septembre, Brîtanya Kanada u Avusturalya bi fermî çareseriya dewletan u dewleta Filistînê nas kirin. Keir Starmer serokwezîr Brîtanya di bibriara Filistînê di vîdyoyekê ragihand. Ev dewleta Filistînê nas dikin da, ku heviya aştiye di navbera Filistînî u İsrailyan de, u ji bo çareseriyek du dewletan vejînin. Kanada u Avusturalya jî bi heman armance daxuyaniyek veşandin. Tepayın ku Fransa ve hefteye bir yarek visabide. Veki ku bere hatî bu ragihandin, Brîtanya, Kanada u Avusturalya roja yekşeme 22 ilone ragihandin ku eve dewleta Filistînê nas bikin. Brîtanya u Kanada yekem velatin geftin ku ve yeke dikin. Veki din, Brîtanya veki endamek daimiye konseye evlehiye ya neteveyn yekbuyi Swediye mafe vetoyeye. Serokwezîre Brîtanya'ye Keir Starmer, di peyamek videoyu de liser platforma medyaya civaki X tekeskir, ku çareseriya du dewletan tam berevajî nerina nefreteye Hamaseye. Serokwezîre Avusturalya Anthony Albanese jî got, ev birya rezgirtina ji bo xwesteka rewa u demdirêja gele Filistînê ji bo dewletek Serbixwe nîşan dîde. Ligorî agahiyan, Portekiz jî de evara yekşeme dewleta Filistînê nas bike. Fransa u Belçîkayê jî hefteya be biryarên vekev ragihandîne, ku ev yek jî hejmara velatin ku li dijî vegavene kem dike. Nêzîkî sê çaran jî velatin endamên wayê bere dewletek Filistînê nas kirine. Di ve navbere de, Almanya Swedî helvestek çûdaye. Di daviya tebaxşe de, Şansölyer Friedrich Merz du bare kir ku şertin jî bo naskirina dewletek Filistînî bi tevahî nehatîne bi cîhanîn. Gaveke viha di ve gava daviya pevajoya aştiye be, pevajoyek ku di daviye de rê li ber çareseriyeke du dewletan vedike, vî got. Vezîrê Dervey Almanya Johannes Wadefull ev helvest du bare kir û got, nîhane dema naskirina dewleteke Filistînî ye, lê di ve çareseriyeke du dewletan gengaz bimîne. Devletin yekbûyî yên Amerîkayê, hevalbende herî nêzîkê İsrailê, jî nîha li dijî gaveke vîsaye. So today, to revive the hope of peace and a two-state solution, I state clearly, as Prime Minister of this great country, that the United Kingdom formally recognises the state of Palestine. We recognised the state of Israel more than 75 years ago as a homeland for the Jewish people. Today, we join over 150 countries who recognise a Palestinian state also. A pledge to the Palestinian and Israeli people that there can be a better future.